Ez Laşîn im, Laşîn Qasim im. Ez şeş salî me ez ê ji we re stranekê bêjim. Şervano keviya gayke bi qurbanê Tu nehêlî tola me bê destê xwînjano Şervano, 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 şervano Çelenga rizgarî me binge yarê mala te Dibin kêş ser milano Şervano, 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 şervano Gurketiya nav berxeno Kes Kurdistanê boka cîhanê Cihê meyranî şarê gêranê Kaniya jînê warê hebûnê Lêviya we me rojê derxwînê Kaniya jînê warê hebûnê Lêviya we me rojê derxwînê. Dest kuştim, dest kuştim diliyê, dilêm xwaza te birînê, gulîka sor û şînê, dest pê kirim ten tenekê, gula sor û zer, nîşana lêlê zera, gula sor û zera, nîşana lêlê zera. Ez dayika Werşîn im. Werşîn temenê wê şeş salî ye. Em çawa ez ji te re bêjim çûçkehiya xwe de hê emrê wê sê salî bû. Mûlo mulaheze min lê dikir eno timî li ber televîzyonê daxwaziyayê eno strana hefiz bike. Mûlo lê guhdar dikir timî meselen heta deng digirtin digot bere dengê wexta stran derketibana digot bila dengê dengê we girtî bê ji bo ez dikarim lê guhdar bikim. Ez pêre pêre hefiz jî dikir. Pêre pêre digot jî bêhtirî xwe meselen ev stranê erebî bûn. Ê min got wexta wê de wextê xwe bi va strana bê. Min got hêla ka ez dibrim ke wêya tembûrê ez meyzênim. Min destpêkê min şiyan da çand û hunerê. Min şiyan da çand û hunerê di heftiyê de saetek bûn. Min got ev jê re ne kafî ye. Ino zarok gelek bûn. Min got wextê xwe nadinê de ev jê re ne kafî ye. Ez ê jê re dewrekî vekim. Min jê re dewre vekir cem mamosta Necla. Min de min got wexta ez dewrê jê re vekim di heftîkê de bere herê dewra xwe kamê zênê wê miyûlê wê ser çi deçê. Meselen tembûra, orga, meselen kay miyûlê wê ser çi deçê. Heftîkî wilo çû perwerdê. Hinekî min jî pê re dewam dikir. Min mulaheze lê dikir, min got tişta herî baş meselen li cem me çi tê meşandin? Bêhtirî xwe tembûr e. Min jê re tembûr kirî. Min jê re tembûr kirî diçê perwerda xwe. Meselen di perwere zêde çawa ye zêde jî kê mamoste xwe ve wexta girêdayî bê wê bi hij strana jî kê. Hij mamoste xwe nekê hij dewra xwe jî nekê. Ev tişt jê mirtah im ino hij mamoste xwe dikê pê re stranê xwe jî dikê. Mamostayê jî timî ez pê re mitewasil im. Ji min re dibêje dibê zêde zêde zekî ye, zû fêrî tişta dibê. Ama çi sebra wê hindik e. Meselen zêdeyî deh deqa nîv saetê tu nikarî ser de herî. Heta min jê re gotim ku mamosta ino dewra wê hindik e li qasî ku ez wextê xwe pê re dibim ez wê hazir dikim. Ew wextê wilo yanî pê re mijûl nabin ku ne em nikarin meselen em zêdeyî taqeta wê nake ji ber ku temenê xwe biçûçik e em zêdeyî taqetayê ser de herin zû jê aciz bê. Ez têkiliyê min gelekî bi mamostayê re hene. Ez tê malê jî li gorî derfetê xwe yê ku ez dizanim ez pê re alîkar dibim. Ez bi rastî jî ez wextê xwe didimê de. Rixmê ino dewamê min jî hene bes wextê xwe jî didimê de. Ji ber ku ez ez wê ser her tiştî re ez bi rastî jî ez tumuhê wê neke ser her tiştî re ez digirim. Xwestka min karîba meselen tumuhê zarokê xwe ez û me hemika jî me ev derfet dabane zarokê xwe me hiştibane meselen çanda xwe vegerhabane. Em jê re tembûr kirî. Bi rastî jî niha ev şe sê mehê wê ne diçê perwerda xwe. Zû fêr dibê.